Merheba û serçava, merheba miletî me yê kîbar û delal. Hûr û em serekê Cindirêsê ne mekbezê Şêx Evdilhenan ji gundî Boblîtê. Wer me re derbas bin, em sekin çû îstiqbal dikin zeytûnê xwe der. Bînin ji me re. Zeytûnê zeytûnê çi şêrîn kirî Efrînê. Zeytûnê lê zeytûnê çi şêrîn kirî Afrînê Zeytûnê lê zeytûnê çi şêrîn kirî Afrînê Pelê te tim heşînê li zivistan û havînê Pelê te tim heşînê li zivistan û havînê. Zeytûnê çi dare, axa me zêrê zer e, erdêm doj û cotar e, hey kurdê me çi xedar e. Zeytûnê çi dare, axa me zêrê zer e, erdêm doj û cotar e, hey kurdê me çi. Dem xweş bê, saeta we xweş. Em Qenotê Efrîn heft em we spas dikin. Saeta we xweş, hûrî ji cewlo we cem e ye. Em xwe biarfînim ser we berî giya ez Mistefa me lawê Şêx Ebdilhenên im, Şêxlerê Boglîtê malê Şêx Ebdilqêdir em xwedanê Mekbezê ne. Em ji salê 84 de di va meslehetê de ne heta royê hiro. Em hinekî ser şixulî xwe dengin, tertîbê şixulî xwe û mekbezê. Li cem me merhelê silef çiwal bûş dibin, hot dibin, cirin dibin û jirin qewîş dişixulê dikişînê, tenê zîtûna dikişînê, merwehe bê heye şefat çilo jê derdixê çe dikê, hewa merhelok li cem min çe dikê. Derê merhelok din heye qewîşek din li cem min heye, hewa qewîşa hedîs e. Ê hewa jî li mekbeza gî tine ye, hevlo bes id mekbezit halîyan id ecer û hedîs hewno lê tên dîn. Li cem min li merhelê di dî jî dîsa çilo derdixê, çilî silef moyî gi pok nekirî merhelê di dî waw şefata hew jî derdixê pok dibê li cem min tenî zîtûna wek serî şiştî dertê. Çilo ulmeyîn nomînê. Çilo jî wextê gi nemo demê nemo zêt jî pok dertê û te'lbûnê zêtê tine na. Demê berê mizara digot zêt te'l e. Hew te'lbûnê jî sebebê xwe pirinî xwe çi ye çilo e. Ê li cem me noka hew merhelê çilo em jê xelos bûn. Çilo no min ê zîtûn bes serî şuştî tê der û der dibe û merhelê be'dî wê dikeve xesolê. Xesole jî zîtûna pak dişo û derbas dibe û merhelê be'dî şuştinê jî şuştinik bexaxe ye hew jî avê li nav çava dike avê pak dişo derê Dikefê hût helezûn jî rafê jî dikişînê darê cêrûş. Taban cêrûş jî li wir dihêrê û ortax darê ecano. Ecano jî ceme şeş çavîk in. Her çavîkek jî de çol zîtûn derinê. Ortax hesebî kişin ecanê tikê têkê çavîka. Yanî her mizarek jî kertê xwe pê re ye. Kertê gende bi ecanê dikefê. Dikeve ecanê, hevîrî xwe jî saet robekê heta saet nîvekê di ecanê de dimînê heta ku merhelê gizê derê. A we merhelê be'dî wî jî em didin dîken orta dorê xwe em didin dîken der. Dîken der jî vêr dibin terd merkezî ye. A di şixulê em didiniyê avê çe dikê locîkî, zêtê çe dikê hêlekê çavîkikê û bîrînê çop çe dikê Binî helezûn, helezûn jî rêş dike derdixê çe dike der bo çûkî û zêd jî orta darê dikefê ku darê tirûpe dikişî darê ser ferozo. Darê feroze, ferozê zêtî jî heye hewo merhelê din e be'dî seref ê ferzê dikin der. Hew jî diferzînî çi po gemor heye şewayb heye pok dike dikefê bonî û bonî jî orta dikişînê dike. Teneka ser qobanê wan tenekê xwe tije dikin. Û mekbezê me jî taxil întecî 70 tone şirketê Hewse. Temam Max 52 ye taxil întecî 70 tone û taban şirketê jî mendûbek jî şandî li defterê li ser xetit firotinî mentiqeya Efrîn digerê nû mekbezê xwe firotinî sedekê tertîbê şixul çûwe cûdê şixul çûwe vehesîne nevehesîne yanî tefequt dikin wek dibên hanekî li şixulî xwe û li şirketê xwe miqyotin yanî û serê zêtê jî hesol berî vê gişt heta 100 wereqî rabû niha jî demê hero jî şikiye heta 90 wereqî pênc şixit bi 90 wereqî ye û şixit bi dolorekî ye û va tertîbê û em sedî şeş nîvo şeşan dibin yanî teneke kîlok zêt em dibin eşrê xwe. Û zînûsim jî zayîf e hêsal û Xwedê yardimciyê min zar a bijî, Xwedê yardimciyê me bijî û tenekî bû jî em bi dolarek 75 senta didin û saeta we xweş û Xwedê wek dibên serkeftin bê ji we giya re, ji me giya re û ji mizaraet me re û Xwedê Rebbil Alemîn rehmetê û baranê ji me re bişînê salit din, salit li pêş sal înşallah xêrli bê.